Hemû çaxê we bi xêr bin guhdarê delal û ezîz. Îro em behsa gundê Maşoqê dikin. Gundê Maşoqê navê ji ku hatiye? Bi rastî jî weke bav û kalê me dibêjin ev gund navê Maşoqê ji eşqê hatiye, ji evîniyê hatiye. Di navbera kesekî navî Elî bû û keçeke kurd navê Helîmê bû. Di bin daristan û kanî û û çemê Maşoqê de ji ber gelekî xweş bû. Liqayê hev dibûn, hevdû didîtin. Ew evîniya di navbera Elî û Helîmê de navê gund lê kir, kirina Maşoq ji eşqê hatiye, ji evîndariyê, ji hezkirinê hatiye. Ev gund ji bakurê xwe vekê gundê Gundê Kêlhesenakê, gundê Dêrna Qulinga ji rojhilat yan em bêjin rohilatê xwe ve Erebşa, gundê Erebşa û gundê Babasiyê, rojavayê xwe ve gundê Girdêmê û Siwê Biro, Girdêmê Banî dibêjinê de yan gundê Elareşa, Mizgeftê. Di başûrê xwe ve Gundê Girpkêlê û gundê Qitaniyê ye. Ev gund jî girêdayî ye bi Çelaxe ve, bajarokê Çelaxe ve. Bajarê Dêrka Hemko yê herêma Rojavayê Kurdistanê li herêma Cezîrê de. Ev gund bi girê xwe yê eserî yê kevnare tê naskirin û bi ziyareta xwe. Ev gund bi sedê sala ava kiriye. Hejmara malê gund jî ser 200 malî re ye. Bêhtirî 5000 însan jî tê de niştecî ne. Ev gund camiyayê kevn e, kaniyê wê kevn in, çemê wê kevn in, sada wênakê kevn e, medresa wênakê ya îptîdaî ji eyamê Fransiya ve hatiye avakirin, belkî medresa duyemîn e di deverê herêmê de sax de. Edadî jî lê heye, sanewî jî lê heye. Ew kesayetê ku ji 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 maşoqê hatin kesê em bêjin xwendevanê wênakê di asta herî jor de doktora bi wara heye, doktorê camian e, akademisyan in, umeda in, Doktorê nexweşiya jî hene, bi hemû renga hene. Ez karim bêjim te bi deha textor jî hene, bi deha muhendiz hene, bi deha hiqûqî hene, bi deha sehefî hene. Ez karim bêjim te bi seda mamosta hene. Keç û xortê wênekê bi rastî di asteke gelekî bilind de ser asta Rojavayê Kurdistanê gundê Maşoqê navdar e yanî xwendina wênekê Zanebûna kesayetê wênakê bi rastî di asteke gelekî bilind de ye. Kesê siyasetmedar hene, kesê serokê partiya hene, kesê bi nav û deng hene, rewşenbîrê wê, şîrovekarê wê, însanê dengbêj hene, hunermendê wê hene, hozanvanê wê hene, sazvanê wê hene. Ez karim bêjim te bi dehan e. Komê wê jî hebûn. Dîrokeke Kurd û Kurdistanî li cem Vî gundî heye, em bejna xwe ji ware ditewênin. Îtîmada vî gundî bi rastî jî ser zîraetê ye, yanî taybet ser zîraetê û xweykirina sewal û heywana ye. Vê taliyê miletê wênakê çûne Başûrê Kurdistanê jî gelek niştecî bûn. Derketina diaspora Ewropa jî bi rastî. Arîkariya malbatê xwe dikin û dama wa dikin û pera ji wan rê dikin saeta wa xweş. Her wiha Maşoq bi rastî bûka devera Aşîtiya ye. Bi rastî jî gelekî xweşik e weke hûn vîdeoyê de jî dibînin. Gelek eşîr tê de hene. Fa ji bo em kêmasiyê nexine em em nexine heqê kesî jî em nexwin. Gelek eşîr, exlebê eşîra tê de hene, em karin bêjin zêdeyî 12 13 eşîra tê de hene. Ez naxwazim bi nav bêjim qene em mafê kesî nexwin, em heqê kesî nexwin. Hirmeta me ji her eşîreke kurdî re li ku dê bê, sîwan li gundê Maşoqê de bê yan xercî wê bê. Bi rastî wed'ê înakê berî herbê, berî vê şoreşa Sûrî bêhtir milet tê de hebû, bêhtir Zêde dibû nefsê wê û malê wê, lê piştî herbê jî bi rastî hinek jê derketin, her însanekî zirûfê we hene, em silafê xwe yê germ jî ji wan re dişiyênin weke kurê gundê Maşoqê. Bi rastî jî. Gundê Maşoqê gundekî dewlemend e bi kultura xwe, bi turasê xwe, bi xwendekarê xwe, bi mealimê xwe, bi cîyo bi mewqeyê xwe yê cografî, cîyostratejî bi rastî avakirî ye, xweş e, weke bûkek ye di Rojavayê Kurdistanê de. Em rêz û silavê xwe ji her gundiyê xwe re dişiyênin. Ji hundirû de û ji derve jî em têne çavê we yek bi yek. Ev gundê delal wê her bimênê, wê her azad bimênê, her bextewar bimênê, wê her kêf û xweşî bi ser miletê wê de û miletê Kurd û Kurdistanê de wê bimênê. Spas, rêz û silav ji we tevara.